گاوا دیوم جی چالاکی هیزا امریکا را دوی هفتیه ده لعراقی بو گو وزیر بروانیا امریکایی سر کارپت شانهان دروجا سشم ده سردانا عراقی کر گو 5000 لشکری امریکا هینا لورن. Ez dixwazim pêşî ji wan bibihîzim kanê ew çawan hizir dikin û ka dînamîkiya wan ya siyasî çi ye? روجا دشمê Efganistan bû گو 14000 leşkerê Emerîkî li wirin û şerê dihan ji grûpên terorîst dikin. Bi spor dibêjin got Wezîrê Berevaniya Amerîkayê serkar dixwaze got siyaseta xwe ya derve xurtir bike bê tu serboreke leşkerî. Got ew ji 18 mehan ve dest bi karê fermî kiriye. Tîma ku bi rastî dixwaze bû wezîrê xwe ew e ku biryarên baş û cawaz bistîne û danûstandinan bi bîrokratiye rabike, da ku tiştên xwe pêk bîne û çawa arîşên ewlehiya niştimanî çareser bike. Du gav pêşawî hene. Min hîvî dikir hindek serbora wî ya leşkerî û siyasetê de heba ji berî wergirtina postî. Hêza hevpeymaniya navnetewî bi serpereştiya Amerîka alîkariya hêza Iraqê kir di şerê li dijî Daişê lê hêza Amerîka li wir dimîne ji ber got pêwistiya hikûmeta Iraqê bi şêwirmend û pisporê wan heye ji bo parastina ewlehiya Iraqê. Her wisa jî hêza Amerîka li Iraqê şerê Daişê li Sûriye dike û li gor serokê Amerîka Donald Trumpê ew piştniyaz dike got hêza Amerîka dikare li Iraqê bimîne ji bo çavdêriya Îranê bike. Şanahan berê xwe dide NATOyê da got hevalbendên xwe razî bike piştî rexneyên serok Trump ji wan re.